Êdî komeke babet û pirsên wisa heye, mêvanekî me hêja ye, ew taybetmend e. Cuda ji berpirsaretiyê heta weke şarezayeke hilbijartinan Kak Xalid bi rexseta te em ê pêtir behsa vê pirsê bikin. Ji ber ku derencam diyar bin, êdî serinca xelkê ser çawa dike rêveçûna hilbijartinê heye, yek bazineyî, firra bazineyî, gelo bû li jêriya Iraqê kesek bi hezar 2000 dengan dibîte parleman tar heta li Duhokê tu zanî heye 14,000 deng, 15,000 deng pêtir jî hîna ne nabîte parlemantar. Xalid Ebas ew berpirsê ofîsa Duhokê ya Komîsyona Hilbijartinên Iraqê û li Duhokê digel me ye. Kak Xalid dema te baş be êdî derencamên hilbijartinan yên destpêkî diyar bûne. Gileyî heye, hind parleman hind kandîdan heta tê gotin dengê hevjîna xwe jî bi dest nexistiye. Êdî tûşî pirsgirêkan bûye ji bilî abrûçûna civakî. Gelo ev sîstema bû wisa ye, bû roj bi vî awayî ye? Xetayên kandîdî ne mesele çi ye? Êvar baş kak Hekar, silav li te û bînerên Kanalê 24 bin. Li berahiyê pêdivî ez spasiya hemî dengderên parêzgeha Duhokê bikim, her wisa layanê siyasî, Lijna Emniya Hilbijartinên Parêzgeha Duhokê û Îdara Serbexwe ya Zaxo û hemî dam û dezgehên peywendîdar bi karê komîsyonê ve ku dîsan em şiyayên rêja here bilind ya pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê ser mustewê Herêma Kurdistan û Iraqê tomar kirin ku 76.7 sedê ku ev dibite bilindtirîn rêja pişikdarîkirinê ye li vêrê cihê spasiyê û destxweşiyê bo dengderê parêzgeha Duhokê. Bi rastî kak Hekar pirsyara te ji min kirî mumkin e gelek cara em jî Wê çendê deyne diyar kirin. Te amaje bi xalekê da, dengder heye li parêzgeha Duhokê 23,000 dengî dayne we derneçûye, beynema parêzgehên dî mumkin e 5,000 û 6,000 a yê derçûyî. Sîstemê yasa eva ku hatiye derkirin Santlîgo wê çendê diyar diket. Êkem car ferq diket li ser layanên siyasî ku kêmtirî çar kandîda pêdiviye nebin û her wisa li gorî rêjeya kursiyên wê parêzgehê dişên kandîda pêşkêş bikin. Bo nimûne li parêzgeha Dûkê em keyne nimûne. Her layanekî siyasî îtişiya çar kandîda kêmtir nedete me û ji 22 kandîda li du du car jimara kursiyên wê parêzgehê ev e çendê ferq diket. We layanên siyasî kandîda bi wê pitir terşîh dikin sebebê hindê ku pitiriya denga bi dest xwe vebîn. Lê em jî bi rastî li ser wê çendê muttefiqên ku pêdiviye gorankarî di hindek birge û yasa û babetên yasa hilbijartina de bihête kirin û me pêxweş e bi rastî encûmenên nêrên Iraqê demê derkirina yasa re'ya me werbigirit wek komîsyon. Kebata Kak Xalid, taban ev cihê dilxweşî ye Li Duhokê weke te gotî li ser astê Iraqê zortirîn xelk beşdariya hilbijartinan kiriye. Kewata gelo em ê li vê dest pê bikin, şûnda em ê berfirehtir behsê babetê xwe bikin. Kewata ev e bo çi vedigere? Tu nabînî gelo we'ya siyasî li Duhokê têgihiştina wan taybetî hestkirin bi berpirsaretiyê ji ber ku ev hilbijartine ji bo parlemanê Iraqê ne û di çarçovê parlemanê Iraqê de tu zanî niha sîstemê Iraqê sîstemekê parlemanî federalî ye. Hûn bi çi vedigerînin gelo? Ev rêje çi dide dest? Çi hîviyekê dide? Kak Hekar, Xwedê dengderê Duhokê xwe berpirsiyare dibîne di rewşenbîya wî ya hilbijartina geleka berz e di babetê hilbijartina de. Ji 2009 me dîrasetek kiribû heta 2024 di mohîk hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê di hemî hilbijartina de bilindtirîn rêja pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê bû. Bilindtirîn rêja wergirtina karta parêzgeha Duhokê bû. Tenanet bilindtirîn rêja tomara bayometrî. Êkem car bû Xwedê dengderê Parêzgeha Duhokê vedigerit we ya duwê ez vedigerînim bo lanet siyasî li parêzgeha Duhokê ku pitir handana cemawerê xwe bikin pişikdar bi hilbijartina de we ez bînim jî bi rastî rêkûpêkiya karê komîsyonê û fermanberê me yê nivîsîngehê me yê tomara bayometrî we bi rastî vê carê jî ez bijim ev kêşê ku li hilbijartinê çûyî de hebûn babetê pencemorê hemî hatibûne çareserkirin. Hemîd misaid bûn ku rêja pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê bête bilindkirin. Dengderê parêzgeha Duhokê dengderekê gelek têgehiştiye û maf û erk zanit pişikdar bit di hilbijartina de. Belê kak Xalid, helbet em vê jî li ber çav dikin ku berpirsiyaretiya te ya komîsyonê heye. Em weke çavdêrekî siyasî teamulê digel vê pirsê nakin lê girîng e mirov zanyarî hebin li dûr vê yekê. Eger em behsê yasayê hilbijartinan bikin, tu zanî bara pitirê hemû hilbijartinan Yasayê komîsyonê tê te teedîlkirin, serrastkirin li 2005 ji heta niha. Di vî çarçovê de bêguman gileyekê cidî heye. Tê gotin ji ber ku li 2005 dema ku Iraq yek bazine. Kurd karîn bilûkeke herî pês li Parlemanê Iraqê hebin ku van 275 kursî 75 kursiyan bi dest bixin û ya dîtir jî beşdarîkirina rêja welatiyên Herêma Kurdistanê du qat û zêdetir ya deverên din yên Iraqê ye. Yanî ev teedîlkirinên yasayî de hemû berhindê bûn ku Kurd nebine xwedan bilûkeke hêz nava Parlemanê Iraqê de. Kewata gel û fiilen hîn di nav xwe jî de vê nîqaşê dikin ku ew yasayên ha hatiye darêtin, na heqiyek, na edaletyek, na dadperweriyek sebaretî rêjeya rûniştvanan û dabeşkirina kursiyan bi ser parêzgehan de tê de ye? Kak Hekar, her yasayeka bête derkirin, başî û xirabiyê di xwe tên. Bi rastî, gelek car nuke car wate tête behskirin ku yasa Santiago di berjewendiya em bijîn hizbêt mezin de ye. Bes berûva jî ye bi reya min. Dîtina min eger tu biçî temaşe bikî gelek layanê siyasî mumkin e parêzgeha Duhokê bike me mîthal ê firebazneyî de mumkin e pitir kursî îna bin ji babetê nukeyê babetê hilbijartinê di Santiago de. Kêşe di wêrê de ye kak Hekar. Kutelê siyasî li parlemanî rad bin derkirina yasa. Em cihetekê tenfîdî ne wek komîsyon. Her yasayeka bête ber destê me Pêdiviya serederî gel birge û babetên wê yasayê bête kirin. Lê wek pêşînyar ez dibêjim bi rastî bû encûmenên nêrên Iraqê yên bên. Pêdiviya yasa hilbijartina bi hemahengî gel şarazayên komîsyonê bête derkirin û pêdiviya boçûna bi reya min hemî layanên siyasî jî bête wergirtin. Ne di berjewendiya hindek layanên siyasî de ev yasa bête berkirin. Min bi xwe bi rastî Mulahaze we yanî bêjim pêşîniyar ser gelek Girîngtirîn mulahazê te kak Xalid e ku hem şaraza ku hem berpirsekî komîsyonê çi ne ser vî yasayê? Ez nabînim dabeşkirina kursiya bi dadwerane li ser parêzgeha hatiye kirin. Ev e carê kem xal e. Ya duwê destûrî wesa da diyarkirin nûke de pêdivî her 100000 kes temsîla Deng, şexs temsîla me kursiyekê bikin, pêdiviyê yasa bête hemwarkirin we kursî bibine nêzîkî 465 kursiya, berova jî 329 kursiyên dî. Babetê here giring ku min divêt ez amaje pê bidem kota ne. Ev neh kursiyê hatine destnîşankirin bo kotayê Kêşe di wêrê de dirist bit, dengderek li Basra dengê xwe bide te kotayê Dihukê, berova jî dengderekê Dihukê dengê xwe bide te em bêjîn kotayekê Kerkîkî yan parêzgeha dî. Baş e eger hat û min kursî bû bazinê Dihuk destnîşan kiribit yê ku te. Çawa ez pêlim dengderekê ji xêr parêzgeh dengê xwe bide te wî kotayê parêzgeha Dihukê we berova jî gelek birga babetê dî rastî kekar. و دیسان daxwaziya min ji ew e ji Encûmenê Nêrên Iraqê dibêt hemahengî digel me komîsyonê bête kirin, rêkxirawên civakê sivîl و دیسان bo çûna layanên siyasî bête wergirtin ne ku meselen pişikdarîkirina layanên siyasî çunke Belê Kak Xalid biyate biyate eger Iraq yek bazine ba ser ser esasê rêjeya dengan ba helbijartin hat bine kirin gelo wê rêja Kurdan hêza Kurdan nûnerên Kurdan li Parlemanê Iraqê çend bin? û her wekî nûke bin an de çend qat qeder nûke bin. Bêguman da zêdetir bin kak Hekar. Sala 2021 Kurdan 63 kursî hebûn di encûmenên nerên Iraqê de. Ez eger vê yasa nûke û ev dengê nûke Kurda bi dest xwe veîna du qat ev kursiyê di vê gavê hatine destnîşankirin bo layanê siyasî li Herêma Kurdistanê de du qat zêdetir bin. Hewata giring e xelk çawa teamulê digel vê yekê bike. Bo nimûne eger em bên behsê hilbijartinê û şêwazê kandîdkirinê bikin. 7000 pêtirî 7700 kesan xwe kandîd kiribûn. Gelo ev rêje heta bo komîsyonê jî qerebalixiyekê dirûst nake, serêşiyekê dirûst nake. Di demekê de şêwazê hevrikiyê û îmkaniyetê di kandîdan bû rakêşana serinca xelkê ciyawazî tê de bû. Hebû sih 40 50 hezar denkî nabûn. Hebû du sê denkî nabûn. Rewş wisa ye. Kak Xalid, me got niha dengê min tê ne wisa? Hejmara kandîdan Nuke dengê te tê tu şê pirsyara xwe dubare bikî. Belê bibûre. Pêtirî 7700 kesan xwe kandîd kiribûn bo bidestxistina 329 kursiyên parlemanî. Ev rêja zor gelo fiilen rêjeke zor e li gor standardên komîsyonê weke hilbijartin? Ev dîtina min rêjeya zor e kak Hekar. Endî kandîd kêmtir bid bo me baştir e êkem car bo bangeşa hilbijartina. Heta babetê lojistî û wereqa dengdanê, şêwazê wereqa dengdanê ya taybet eger hewe dît bit û hemî layanên siyasî û dengdera dît bit şêwazekê gelek mueqed bû. Gelek wereqa dengdanê ya mezin bû ya taybet. Rast e ya giştî li ser mustewayê parêzgehê hatibû destnîşankirin lê ya taybet mumkin e yanî xeletiyê li dev dengderî dirust bike çunke şêwazê wê yê wereqê dengdanê we îcbarkirina komîsyonê ku kota di hemî wereqa dengdanê de bête diyarkirin ev e jî yek ji wan kêşê nuke min behs kirî eger kota li ser esasê parêzgehê bête destnîşankirin Kota li wereqa dengdanê ya parêzgeha dî nayête diyarkirin. Lê eger hat û kota Iraq bo êk bazine di hemî wereqa dengdanê de dihête diyarkirin. Ev e wê çendê diyar diket ku şêwazê wereqa dengdanê bi rastî gelekê mueqed bû we mumkin e gelek deng hatine poçelkirin. Li parêzgeha Duhokê nêzîkî 35,000 dengê poçel me hebûyne. Her çende berawerd parêzgehê dî di rêjeya kêm bû. Lê ez dibînim pêdivî Yasayek bihête derkirin ji layê Encûmenê Nêrên Iraqê de evan hemî kêşa çareser biket kak hekar babetê. Belê eger dawî em vê jî bipirsîn vê carê ez barim ji aliyê teknîkî lojistî ve komîsyonê baş xwe berhev kiribû gelo ji aliyê binpêkirinan ve ji aliyê birêvebirina û îdarekirina rewşê çawa bû û ya dîtir jî ya giring e kay Xalib bi ya te eger Iraq hemû yek bazine bît gelo baştirîn e vê firra bazineyê mijara kota û Û eger yek baz nebî tu nabînî xelî kêmtir dê xwe kandîd ke nek bi vî awayê berfireh? Kak Hekar, bi rastî ev care me çi kêşet wasa nebûn di hilbijartina de. Ev kêşet berî vê gavê di hilbijartina de hemî hatibûne çareserkirin. Ya giring bo me ew bû ku kêşa Pencemorî hatiye çareserkirin. Hîç dengderek li parêzgeha Duhokê nezivriyaye û gotiye min dengê xwe neda. Eger Pencemora wî nexwat ekser dê Çi bi kamîrê pişikdar bi di hilbijartina de û eve jî bo wî karê zehmet vedigerit eve ku komîsyonê bi rastî kar li ser kirî bo maweyê pitirî şeş heyva heko tu şiyayî ku em bijîn vê pirsgirêkê çareser biket. Babetê êk bazineya Iraqê em bêjîn mumkin e layanê siyasî hindek muttefiq bin ser we mumkin e jî hindek layanê siyasî Mutefiq nebin jî digel çawa ez bo kota neh kota Iraqê bikeme êk bazine berûva jî bo layanê diyê siyasî li Herêma Kurdistanê û Iraqê ez bijim bi wan herêk parêzgehek bête destnîşankirin. Bi rastî kak Hekar ev kêşe hemî û ev pirsgirêke pêdiviye li Encûmenên Nêrên Iraqê bête çareserkirin û îtîfaq di navbera van kutelêt siyasî evên ku dê hikûmetê teşkîl bikin. Xaleka dî min divêt ez amaje pê bidem ku bo hemî lanet siyasî bête diyarkirin we di berjewendî de ye ku di xîlalê du rojên bihê de encamên nîhaî ji layê Encûmenê Komîsyaran ve dihêne ragihandin we bo mawê sê roja fetira tiûna dihête destpêkirin bo hemî lanet siyasî di amaje bi wan skala de ev ên ku hatîne tomarkirin ji layê ji layê lanet siyasî ve li komîsyonê ku jimara wan 110 in ji skalayê sor nînin ku encama biguhorin û ev tiûne dêne hinartin bo desteya dadwerî ya taybet bi hilbijartina dibe. Di maweyê deh roja de pêdiviye ev tane hemî bêne çareserkirin û li paş wê nav dêne hinartin bo mehkema îtîhadî de ku misadeqe li ser bête kirin. Belê birêz Xalid Ebas, berpirsê Ofîsa Duhokê ya Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan ya Iraqê û li Duhokê digelme bû. Gelek spas kak Xalid êvar baş.